Bîner û temaşevanên bername civat li her cihekî bin. Ev dem û hemû demê we baş bin. Mijara me îro ya vê heftiyê taybet e bi proje Amerîkî ya ku li gorî projeyê Bakurê Rojhelat û Bakur û Bakur û Rojavayê Sûriyeyê pevre werine girêdan. Gelo ev proje heye yan na? Mijara me wêlgeriya her yek jê Doktor Mehmûd Ebbas, şirovekarê siyasî ji Amerîka û herwiha Doktor Ebdulbaqî Kolo, siyasetmedar û Mamoste Muslim Mihemed, endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya were gotûbêjkirin. Temaşevanê hêja her pirseke we, berçavrûniyeke we hebe derbarê projeyê Ez ê arasteyê mêvane bikim. Hêvî me pirsên we di çarçoveya projeyê de bin. Pirsyar jî yê arasteyê were kirin ku hûn danîna xwe li ser projeyê bidin ku bi rêje dawiya bernameyê de wê encama wê arasteyê mêvane were kirin. Doktor ez ê ji cem te dest pê bikim Doktor Mehmûd. Lê ez dixwazim bi kurtî destpêka wê de. Ev projeya Amerîkî ev demeke hatiye tesrîbkirin. Bijin projeyeke Amerîkî heye. Li gorî wê projeyê navçeyên Sûriyeyê Bakur û Rojhelat û Bakurê Sûriyê û Bakur û Rojavayê Sûriyeyê bi hev re werine girêdan. Bi destpêkê de dixwazim komenta te ev proje heye yan na bi kurtî berî ku em derbasî hûrgulîya bin. Ji ber zê vê pirsê arasteyê her du mêvanê din jî bikim. Kerem ke. Silav û rêz ji te re û ji mêvanê delal re û ji bînerê hêja re. Li rastî berî ev cara da cara dî ji kê me ser vê na gelekî sekinî û me got me got ev proje hebû cem Amerîkiya û hê dimînê bes razandiye ji ber ku astena giran ketine ser meydanê de di destpêka wextê ku prosesê tê kirin. Yanî ez dixwazim piçikê bi kurtî ser bêjim em Encûmanî Niştimanî Kurdistanî û Kak Ebdulbaqî teban di kongira wê dawî de 2006 a hingî desteya bilind bû di kongirê de rêveberiya kongirê. Yanî di wê ew kongir asta wê bingeha wê na berî wê na teban di kongirê dî me di Doktor Doktor Mahmud ji kerema te bes dixwazim destpêkê de tu bêjî heye yan na ez her sê mêvana nerîna we komenta we bizanim min derbasî hûrgûliyan bin vegerime cem te. Mamosta Muslim nerîna te ez dixwazim nerîna te bizanibim. Doktor Mahmud Zên habê me cem te hûrgûliyên çawa ev proje heye ji ber tu dibêjî heye. Mamosta Muslim tu dibêjî çi komenta te. Êvar baş ji we re û ji temaşevanên we re û herwiha ji ji her du mîvanan re. Bi rastinî ku ku dema yanî Sovyet hilweşiya em Emrîka wek hêzeke yekta di dinyayê de ma, bîtir bala xwe da aliyê aborî û berê xwe da aliyê stratîciya a siyasî û ciyopolîtîk. Jê berê xwe da projeyê Rojhilata Navîn. Wê çaxê Rojhilata Navîn jî nav lê kir Rojhilata Navîn ya mezin û ya nû. Lê di xwezaya stratîciya Emerîkî de tim û tim nûbûn, nûbûnekê di xwe de çêdike. Ez yanî wextê ku yanî destpêka bihara bihara erebî de projak bi vî rengî li meydanê tesrîb dibû yanî heta bi bi taybetiya Sûriyê jî û digotin wê Sûrî bibe çar bostane Sunnistan û Elewistan û Kurdistan. Projeke bi vî rengî wê hebe binerîne te hebû pêştir. Ez gihiştim. Yanî gotin Sinistan û Elewîstan û Kurdistan û Drûzistan yanî ev navê giştî. Mamosta Muslim, Doktor Ebdulbaqî, Mamosta Muslim dubare vegerme cem te, te bi hûrgulî ser bisekinê. Doktor Ebdulbaqî tu çi dibêjî? Berî hemû tiştî spasiya te dikim karmendê we serkeftin înşellah û xêrhatin her du mêvanê ezîz û delal dikim. Bi nisbet ji vî projeyê ku niha her du berêz axifîn, ew bi xwe projeyekî Amerîkî bi rastî heye di herêma di herêmê de yanî. Bes ew proje ne projeyekî meselen weke Kurd carna Kurdê me tehlîl dikin in wela wê dewletê Kurdî çêbî yan îdare Kurdî çêbî yan federalî Kurdî ne ne wilo ye zanî. Mesela îro baş hûn dizanin di navbêna Ewropa de û Amerîka li alîkî û di navbêna Rûsya de gelek problemek heye ser mesela xazê. Yani ev xaza ku niha îro dizanin dinyayê de bes ez vê Be doktor bes dixwazim bi kurtî dest berîm bikine tefasîle de. Ez ê her bêm her ku tefasîlê xwe cim xwe bijîm. Ev proje hebû. Hebû berê a. Baş. Bes em dixwazin bêjin çima rawestaye. Ez ê bême serî. Aha. Yek bi yek ez ê bêm û her ku Tacî bira kir. Baş e Doktor Ebdulbaqî. Doktor Mehmûd te got proje heye hatibû rawestandin, razandin bi çira navê lê tê kirin. Kerem ku ez dixwazim behsa hûrguliyê bikê. Çi wextekî bû, çi demekî bû, ji ber çi hate razandin weke ku tu nav lê dikî? Kek em Encûmen Nîştimanî Kurdistanî û bi seroketiya Doktor Şêrgo Ebas ji 2006 ve ev proje bi Amerîkiya re dihate şirovekirin. Hino hino zêde bû, hino hino bingeha wê fereh bû. 2008 proje wek weke mijar meşrû me nivîsand min bi xwe û bi amadebûna Komîta Encûmenê Nîştimanî Kurdistanî me nivîsand û me pêşkêş Şêrgo û endamê yê Encûmenê Nîştimanî Kurdistanî bi şandeke Amerîkî re xweşik rûnistin û ser wê projeyê em sekinîn û me axiftin û me guftûgo ser kir. Ji 2008 ewana biryar da ku hinek xalên tê de hene gerek ferah bibin. Taban beşekî dî de hebû navdewletî ew jî tê de piştî salekê ew jî tê de amade bû. Ew proje di 2010 de hate ferahkirin û heta giha wê asta ew gocarna weke niha min got mapek derdiket heta xerîta wê nagihanda ser behrê ew Ew daxwazî ne ya Encamê Nîştimanê Kurdistanê daxwazî ji me hate kirin ku ma hûn çi vê dibînin. Me da xuyakirin yek ji Encamê Nîştimanê Kurdistanê hat bi dîtêlê wêna got ku ev kesê ku li vê heremê yê ku dihine ser berhê heme di dîroka xwe de Kurd in. Ji ber wilo ji ew mafê derket. Yanî ev proje ha Encamê Nîştimanê Kurdistanê ji eslen kongira me ku hate di kongirê ku me di kongresa Amerîkî de danî û heta weke vê kêlîkê Tê tevgera Kurdî di hundirê Kongres de tê civîn. Doktor Doktor Mehmûd te got me proje pêşkêş kir bes dixwazim di vir de pirseke reseyî te bikim. Bersiva Amerîkî ji we re çi bû? Bersiva Amerîkî yanî Amerîka razî bû proje we? Ne got bes razî ewana proje pêşkêş xist yanî fereh kir. Eslen me me federalîke Kurdistanî tenê dixwest ewana ferehtir kir. Yanî ev projeya ku niha te behs kir ku û gereke Başûrê Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê pev re bêne girtin, ewana ev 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 yanî dîtêlê ha danîn. Sala 2012 de projeya me bi 40 rûpelî û heta niha weke dokumentê vî me qedim me nivîsand û me qedimand û hate ser şirovekirin û eslen ew yanî Encûmenê Nîştimanî Kurdistanî ser asta ku Federalîka Kurdistanî Sûriya Federal û Federalîka Kurdistanî bê amadekirin. Ser vê astê eslen hatibû danîn û hingî tevgera Kurdî bi timamê xwe hazir bû Kak Ebdulbaqî Kolo teban yek ji wa kesê ku li ser hemiçkî dîtê de ser hazir e yanî. Ev proje Amerîkî li cem wa hebû û wextê ku Amerîka di 2014 de ketê de û bi alîkariya Encûmenê Nîştimanî Kurdistanî kete hundirûyê Amerîka de, kete hundirûyê Sûrî de. Hingî ew proje eslen li cem wa hazir bû ser vê astê ji kê wê pê bikin. Û teban di vê halê de gelek caran rexn têne kirin nû bi gelo ma ma Tirkiye ez Rûsya pê nizanî. Belê Tirkiye û Rûsya pê zanîbûn heta ku berî Amerîka bikeve hundirû de. Eslen em ê Rûsya ew di dawa federaliya Kurdî dikir berî ku Amerîka yanî projeyê derxê ser mîdya û bidê xuyakirin. Rûsya ji xwedê xwe jê kişand wextê ku têkilî bi rejîmê re kir 2015 wextê ku dosya Kurdî teslîmî Amerîka kir û ew ê dosya Amerîka dosya Sûrî destê xwe girt. Yanî proje eva federaliya Kurdî proje me hebû. Kengî hate hêrvandin wextê ku têkilî di neqeba Tirkiye û Rûsya de çêbû ji bo nî ku negihine ser behrê û Baş e Doktor Mehmûd, ew aliyê Amerîkî te got Amerîka razîbûn ser nîşan de. Ew aliyê Amerîkî ku razîbûn ser nîşan de kî bû? Kongres bû, encûmenê pîran bû, bes çarçovayê de çi bû, razîbûn çi rengî bû? Mezêna taban şandeke Amerîkî wextê ku amade dibû bi taybet ji wizareta derve amade dibû û vê taliyê carna ji wizareta Pentagon jî hazir dibû. Têkiliyê Şêrgo Doktor Şêrgo Ebas têkiliyê wî nav Koçka Spî re jî hebûn. Yanî ev na timam li ser wê astê sekinî bûn. Yanî ser bi asteke bilind ne weke ku me em bêjin wela yekî ji dereca sisiya çara amade dibûn. Ev proje ser hat hate axiftin ser asteke ku û bercewandiya Amerîkî wilo dixwazê gereke heremeke federalî Kurdî bê amadekirin di wê dê te de. Li vê derê çi xal çi heye? Ka çima hat yani çima hate hêrvandin sekinandin? Û çima em ê êdî têkilî di neqeba Rûsya û Tirkiye de hate kirin û çima îro weke xwedê pirsa te hatiye kirin, çima îro em ê êdî Amerîka gelo vêna gur dike ya na? Baş e Doktor Mehmûd ev çima çend pirsek te bi xwe te bi xwe çend pirsek dirust kir di bernameyê de te bi xwe ye. Ku ez vegerime cem te bersiva we dim çima hate rawestandin ev proje em ê bi hûrgulî li ser wê jî sekinin. Mamoste Muslim berê xwe bidime cem te. Kerem ke te got ku ev proje destpêka şoreşa Sûriyê hebû ku Sûriyê wê ser çend parçekê were dabeşkirin û çend herêmekê. Kerem ke nerîna xwe beje û derbarê projeyê. Kerem ke. Belê. Yani we tesrîb dibû di hundir erwîqê Emrîkî û dewlî de ku wê Sûriya bibe Sinnistan û Elewîstan û Kurdistan û Druzistan. Lê ew dema û anha dema ku em tê de ne û em rewşa dosya Sûriye ku niha ji me ve dixewinê guhartin ne pir çêbûn. Yanî hevkêşê hane niha di meydanê de pir hatin guhartin. Û Emrîka jî anha li Rojhilata Navîn û her wiha li Sûriye jî dinêrê wek bataxeke. Yanî Tê de betanaş dike ye Emrîka. Li cem Emrîka aniha ewlewiyat hene. Ewlewiyatê Emrîkî yek jê ku çawa xwe biparêzê wek yek ta, di di çawa dikanibê li hember Çîn bisekinê ji ber ku Çîn niha xewasatê xwe û taîratê xwe û sewarîxê xwe yê balistî çê dike û pêş xistê ye. Û tehdîda Emrîkî li Mihît el Hadî û Hindî tê kirine. Emrîka ez nabînim ji vî projeyî re hazir e û ev proje esasen ne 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 Encûmana Niştimanî Kurdî gotiye çend roberê lîqa hebû, ne Îtîlaf gotê, ne Îdare Zatiyê gotê, ne Emrîka gotê û ne kesekî gotê ye. Yanî ez jî hinekî mat dimînim ku ev proja yanî bi çi şeklî yanî niha hatê meydanê ye û kî kî ev ya ev pêşinyar kirî, xwediyê vî projeyî kî ye? Ji ber ku muadelê hane liha li erdê yanî em bêjin rojhilatî em bêjin Ferat yanî ji Dêrîkê de hetanî Rojhilatî Sûriye alî Denîzê yanî alî Behrê yanî ku merî ji xwe re nî xwendinekê lê bike hêzên navnetewî û dewlî ê lê heyî hêzên li erdê ku cî girtî wê çawa va proja ji Dêrîkê re rê bigire û here bi Denîzêkê ye ev xwe matmayek tê de heye û ti kesî jî yanî ti açiqleme jî li ser tune ne. Belê mamosta Muslim. Mamosta Muslim. Yani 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 ez ez tamam kim yani niha Emrîka Emrîka ewlewiyatê xwe li li Sûriyê belkî dixwaze dirnaxê Îranê hinekî qut bike proje Îranî bi ser nekeve programê Îranê yê newewî heye Proje Emrîkî mazal Emrîka bi xwe îlan dike dibê ez li Sûriyê mame ji bo li hember DAIŞ û Emrîka yanî ew bi xwe sebeba serê rewşa Sûrî giştî li vê derê ji ber ku proje xwe tune. Yanî stratîjiya Emrîkî hetanî vê wextê vê demê li Sûriyê ney açix e û ney zelal e jî. Ew bi xwe yek ji sedemê lê tenê dibêje em em bi Yekîtiya Sûriyê re ne, gerek e biryara di du di du pênce û çar bi cî bibe. Yanî ev tiştana dibe û em li hember DAIŞ in. Ti carî ti kesî negotê ku projak wa heye. Yanî ez bi xwe hinekî matmayî dimînim li ser vê nûçeyê. Baş, dubare vegerme cem te. Doktor Ebdulbaqî, te bi xwe got proje heye. Kerem ka proje çawa heye? Proje heye taban. Proje ku ez dibî heye. Taban berê hemû tiştî rêz û îhtiram bo raye her du mamosta. Bes ê me berî ez bikevim hinekî derfetê bidê. Kerem ke doktor. Niha ê me piştî şoreşa Sûriyê 2011 Lê gelek analizatorê Kurd û siyasetmedar û ê ku komîntar dikirin hineka meselin do Kurdistan wê çê bê Kurdistaneke fîderal û yek hê Behra Spî wa meşarî û meşarî û proje û proje proje. Tiştê ku ez dixwazim di ramanê xwe de yanî. Tişteke û praktîka û berjewendiyê dewletê mezin xwedî beryar ew ne tiştekî dî ye. Mesela baş hûn dizanin hûn jî wek sehafî wek ê ragihandin Amerîka wextê Condoleezza Rice de digot Rojhilata Navîn ya nû. Ne waye. Ev projek bû taban. Ev proje hate rawestandin. Çima ne çima nehate pêş neket wekanekek Muslim gotî û digot Elewîstan û Kurdistan û Şîistan û îlâ axirî. Ne gelek tişt hebû zenî. Bes ê me êm bi xwe ez wextê ku ez biaxim ser vê komentar bikim ez ne melûmata dime te yanî. Ew li dime temaşevan hêj e. Ez weke siyasetmedarek tehlîlekê dikim. Belê. Ser vê esasê tehlîla min çi çê dibe li ser erdê, li ser wê esasê ez ji kê nerîna xwe dibêjim. Niha meselen wextê temaşe bikê Rojhilatê Sûriyeyê. Ew wek em hemû dizanin Rojavayê Kurdistanê ye bes biraderê me nav guhertin bû Rojhilatê Sûriyê. Tê dimêzêrê meselen piştî beryara Trump û ketina Tirkî li Efrîn û Girê Spî û Serêkaniyê Yani bi rastî jî ew wilo weke şok bû ji hemû Kurdan re, çi Kurdê siyasetmedar be, çi însanê îhtiyadî be. Lê çawa Amerîkiya meselen di xêrayê du saetan de rê dane cendirmê Tirka û leşkerê Tirka bikevine Kurdistana Rojava de. Lê ema piştî wê tin mêzîne, piştî ku Biden hatî heta berî Biden ji werê. Na meselen temaşe dike dibê wela dewriyeke Rûsî çûwe girkê legê dewriyeke Amerîkî li pêşiya wê zîviriye. Yani dewriyeke çûwe Girê Spî û ya Rûsî dorayê zîvir. Yeke Tirk hat yeke Rûsî qebûl nekiriye. Yani ev ne wextî ku tê temaşe dike wek eflemê Tomûcîrî wextî zaroka min ê mezin. Îze maniyek heye, tiştek heye. Yani insan erda Sûriyê mezin, erda Sûriyê ya Rojhilatê Kurdistanê ew Rojavayê Rojavayê Kurdistanê ew weke nat bê Rojhilatê Sûriye tiştek tê de nîne petrola wê ne hemû 350 hezar bermîle rojî. Niha gihaye gihaye 150 hezarî 140 hezarî. İzen tiştekî dî meşrûekî mestir jî meşrûê heye. Rast e wek xebera Doktor Mehmûd bêjê meşrûekî projeyekî Amerîkî heye. Lê ema hemû kesê me xuya hê baş mesela têne kiştine. Çima? Ji ber ê me em bînin ha îro di navbêna Tirkiye de û di navbêna Rûsya de şerekî heye, şerekî dîrokî hê ji wextê herba Osmanliya û Tirka ve wilo çawa hesasîk heye di navbêna Tirka û Rûsya de. Lê tevlî wêna jî ki em bînin gelek cara Erdogan çê Kremlin Putin re dirûnê peymana pê re çê dikê îlâ axirî. Kekê me wilo bi hêz zelaltir ez dixwazim ji birayê xwe re bêjim. Îro sira ew pirêtoviriş sira ku di navbêna Amerîka di alîkî de û Rûsya mesela gaz e. Gaz. Mesela Amerîka çar dewletî ê ku gaz derece yekin dinyayê de Amerîka derece yek bi gaza xwe ye, piştî wê Rûs tê, piştî wê Îranî tên, piştî wê Qeterî tên. Ema Kurdistan gaza wê nan baş dan hemû tê şewtandin. Yani ana terê mintiqa Duhokê, Baedirê, Çemçemal gaz hemû tê şewtandin. Heger Kurd niha dewlet bane weke dewleteke fermî û ihsa kirbane ê mistexmîn dikim Kurdistan gaza wê ne ji ya Qeter ji kê bêhtir e. Yani Kurdistan dibê derece çar di gazê de. Amerîkî dixwazin birayê min xetekê vekin weke mamoste Mehmûd jî gotî wextê dibêje ji Dêrikê ji Girkêlegê heta Behra Spî ew mesela ji bo xatirê ew gaza Kurdistanê û gaza Qeterî ev gaz gerek e bigihê Ewropa. Yani gaza Qeter û ya Kurdistanê gerek ev gaz bigihê Ewropa. Lê Yani doktor di vir de ev proje Amerîkî peywendiya bi Kurda ve nîne bes Na, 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 na. dubare rêkxistina ango deverên hejmûnê yani Na na tu bêjî niha mesela ez temena dikim. Ez temena dikim hêvanê te jî got temaşevanê jî hemû temena dikin wala ev projeyê Amerîkî bibe sedemek sebebek û Kurdistanek çê bê yanî federalîk çê bê ev net projeyê Amerîka de ye mutlaqen Amerîkî bi min nafikirin. Baş. Amerîkî berjewendiyê xwe difikirin nuqteke dî esas heye dixwazim lê îzafe bikim paşê dikare li min vegerê. Ev sira dabine şerîkatê Amerîkî ê dewlî de ê mezin. Ez karim navê şerîkate ji te şerîkatê gazê bi çend in. Ev şerîkat Kuz veger heme cem te navê abêje doktor. Kuz veger heme cem te. Doktor Mehmûd çima Amerîka ew proje razand gelo ev proje Amerîkî peywendiya wê bi Kurdan ve yani wekû doz yan jî bes ev proje Amerîkî ji bo dubare rêxistina deverên hejmûnê ya nifûzê li Sûriyê û em bêjin ji ber çi ev 11 sale di Sûriyê de. Ku weke ku tevaya şirovekaran bijin Amerîka rêveberiya ezmê dike, krîzê dike. Ji ber çi Amerîka çareserî ji jê re neytiye. Em karin bêjin ku rêxweşkirineke ji bo vê projeya ku tê behskirin hatiye serbendin? Kak pirs û cewaba te jî cem hev e, cem te cem xwe te dayê de. Mêzîne em gelekî tevlî hev dikin. Navbera û gelo proje heye, navbera çima Amerîka vê projê dike, navbera ku Amerîka gelo vê projê pêşkêş dike, navbera ku û gelo Amerîka vê projeyê ji berjewendiya xwe re dike wele ji bona xatirê çavê Kurda dike, gelo Amerîka bi rastî wê yanî têkiliyê xwe peymendî yanî têkiliyê xwe ew Yanî çi dibêjin peymanê xwe yî ku digihê 100 milyar dolar bi weke Tirkî re weke bi dewletê Ereba wana re ji bona xatirê çavê Kurda wê hilênî ev temam dikevê tevlî hev de dikevê navbera vê pirsê de yanî bi rastî carna pirs dikevê şaşitîkê de berî ku bersiv bi xwe bikevê şaşitî de yanî ti cara Amerîka beryar nedaya ji wextê ku ketiye Sûrî û berî wê najike ino wela wê Sûriyê parçe kê. Yê her tim ji Sîstema Federal a Sûrî pê xwestiye û Sîstema Federal a Sûrî bi nisbê ji wa re Yekîtiya Sûriye, ne hêrvandina ew parçebûna Sûriye. Wextê ku ya Kurdî pêşkêş kir kak Ebdilbaqî got berjewendiya Amerîkî ew kîja dewlet bê yanî ne bes Amerîka tenê Rûsya jî kê û kîja dewleta îro ku di hundirê Sûrî de ye hemê ji bonî berjewendiya xwe ye berî berjewendiya kesî diye. Yanî Amerîka wextê ku îro têkiliya Kurda re dike yanî wextê ku dixwaze federalîka Kurdî çê dike bi taybet ji bonî berjewendîne wê hene tê de tektîkî bin ya stratejî bin. Li vê de çima Amerîka rawestan yanî wextê ku ez diştexilim ez tiştine dîtêl bijim tefasîlê bijim tiştê hatiye kirin. Ema di analîza de em hûn karê bikevê warekî dî de û analîzê wê bike. Yanî wextê ku bê analîz ez ê bêjim mesela gelo Amerîka niha ev ev proje dîsanekê dixwaze kur bike ya na? Çima? Gelo ji bonî ê weke namekê ji Rûsya re dişînî ji ber ku Rûsya dibêje lazim e tu ji Sûrî derkevî. Gelo nameke ji Tirkî re ji ber ku nû Tirkî gelekî berjewendiyê Amerîkî di Rojhilatî Navîn de xira dike. Gelo nameke ji bonî rejîma Beşar Esed e ji bonî ku Beşar Esed daw dike ê nû sistêma diktatoriya merkezî dîsa vegerê û di wê halê de lazim e Amerîka ji hundir û derkevê. Gelo namê ev axiftina ha wextê ku gur dibê Name Amerîkî ne ji vana re yanî di bingeha xwe de rastî dixwaze vê projeyê dîsen gor dike. Yanî di mêzê ne axiftin hene dibê wextê ku yanî cîgerê CIA çû Rûsya beriya heyvek û nîvê William Perez bi wizareta wizareta berevaniya wa rûnişt û ya ya derve rûnişt û Pûtîn bi xwe pê re axiftiye û ev di warê diplomasî de çênabê. Çima Pûtîn berexê şanda Amerîkî û ya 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 Rûsî yê ku herdu berpirsyarê herêm herêmê ne, Rojhilatê Navîn e û pirpirsyarê pirsgirêka Sûrî ne di Cenêvê de ser rûniştina. Dih beriya du roj e Wezîrê Derve yê Amerîkî William Austin yanî dîsanekê li menamê dibêjê bi tekîd dike ser xebera Wizareta Xariciyê Wezîrê Xariciyê û ser Axiftina berpirsyarê Rojhilatî Navîn William McGurk yanî Robert McGurk dibêje dibe ino em Amerîka em di vê dê dernakevin û ev stratejîya me ye û heta dîtêl dibêje dibe min li vê heremê şer kiriye û ev ez zanim bê çiqasî lazim e ev herem ji berjewendiyê Amerîkî re û ev ti cara ew axiftina ku di ser Efxanistan tê kirin wê Amerîka li Rojhilatî Navîn dîsa wilo bike dernakeve. Bi munasebê di vê dê de Wil yanî Austin wezîrê berevanî Amerîkî ew bi xwe yê ku yanî sistêma ez dibêjim ew saziyê ku dixwestin opozisyona Sûrî yeke nû derxin yeke leşkerê azad derxin ew bi xwe serokê wê projeyê bû. Yanî ew bi xwe dîtêlê wê zanin. Ew dema ku Amerîka kete kete Rojhilatê Foratê de yanî kete ew dikare bêjî dosya Kurdî het kete destê wê de. Doktor Mehmûd di vir de Amerîka li gorî li gorî ku ragihandina xerîcî dibêje doktor bes li gorî ku ragihandina xerîcî dibêje Amerîka ragihandiye ku wê ji Rojhilata Navîn Çi vekişê çi hêzên xwe kêm bike da ku li em bêjin muhît rûbirûyî Sînê bê yanî giraniya xwe hemû bi wê dirê. Yanî Amerîka ku giraniya xwe bi wê dirê ça vî çi rengî vê projeyê bi cî bike. Hez nekir ez te nabînim dîs karin dubare bike. Li gorî ku ragihana xerîcî ragihandiye dibêje Amerîka. Behsa vekişanê dike ji Rojhilata Navîn da ku giraniya xwe bixe muhît de da ku rûbirûyê Çînê bê li wê dirê. Dema ku Amerîka giraniya xwe ji Rojhilata Navîn vekişêne wê bi çi rengî Sûrî îdare bike, projeya xwe li Sûrî bi cî bike doktor? Meyzêne kak, Sûrî bi nisbê ji Amerîka re ne mehtêc e ku were leşkerekî mezin were deynê Sûrî. Bi hebûna wê na di Sûriyê de di warekî remyarî de ye, siyasî de ye. Yanî cindîkê Amerîkî li Sûriyê bê bas e. Biryara, biryara biryara siyasî ye li vê derê. Wextê ku biryara siyasî nedê ew ew hebûna wê ew e. Ema di halê dî de mesela di em ê bê di behra China de yanî têkiliyê wê na di em ê bê bi rojhilatî dûr ve ev timam dikeve warekî têkiliyê wê leşkerî de yanî wextê ku Austin wezîrê de berevanî dibêje bê ez ji vir dernakevim ne mana wê na ênê wê feyleqekî Amerîkî kamil ênê xêrînê Sûrî de wela vaz dernakevim. Xelas ev biryareke siyasî hatiye danîn. Ma em dizanin bê çiqas leşkerê Amerîkî di hundirê Sûrî de heye. Yanî gelek caran dibêjin bê hezara, 900 a, 500 a. Biryar biryara siyasî ye. Wextê got biryara xwe da got ez ê leşkerê xwe bikişînim roja dî Tirkiye kete hundir û de ji ber ku biryara siyasî ew da rê da xeta kesk da Tirkiye got karê derbas bibe. Hebûna Amerîka li wê dê 100 leşkerê wê bû. Ev li vê de biryara siyasî ye. Ên wextê ku tê ser axiftina te ino Amerîka meselen wela ev sistema federal gerek gelo niha gur dike çima? Ger rastî gur dike ya na? Heta heta pirs li vê derê ye. Heta niha ti dokumentê resenî ne ji wizareta derve û ne ya ya Pentagon û ne ji Koçka Spî derneketiye ino vê ez ê vê sistema federalî Sûrî derxînim. Yanî ev ew çi projeya ku hatiye danîn heta niha heke tê gotin hemî ji kê di warekî endirekt de ye di nav şandê wayî diplomasî de têne gotin bes dernakeve ser mîdya. Ev axiftin di neqeba Amerîkiya û Rûsya de tê kirin. Yanî wextê ku em dikevine vê analîza de Em li vê de didine xuyakirin û gelo ev proje ku bê danîn çiqasî berjewendiya Kurdî tê de tê dimeşandin. Baş e doktor ez ê bême ser berjewendiya Kurdî doktor Mehmûd ez ê bême ser. Belê belê kerem ke. Ji bo ku nayê şaşkirin fêm bikin. Meyzêna ku heta Amerîka û Rûsya û dinya timam ji kê werê Kurdistanekê ji ter çêkê û bidê da. Wextê ku Tevgera me yê Kurdî li ser wê astê bê. Wextê ku em halo nakokî di navbera me de hebin. Wextê ku em nikaribin vêna biparêzin, di du roja de wê herê. Ger yanî em problem piştgirêk li cem me ye, li cem miletê Kurd e, li cem tevgera Kurdî ye. Ne li cem wana ye. Em daxwaz li cem me ye. Dubare vegerime cem te Doktor Mehmûd. Mamoste Mislim dixwazim bes wekû hinek amaje tiştê ser erdê ku te bi xwe jî te got tiştê ser erdê nayê wateyê ku Amerîka ê projeke bi vî rengî bi cî bike. Lê beriya çend mehekê dema ku Nasir El Herîrî wî wextî serokê Îtîlafê bû hate vê dirê wî bi xwe ragihand hate Herêma Kurdistanê bêguman dema serdana Herêma Kurdistanê kir got ku ew amade ne weke Îtîlaf Rêveberiya Rojavayê Çemê Feratê û Rojhilatê Çemê Feratê bi hev ve girê bidin. Yanî yek ji va daxwazê Amerîka yan ku li gorî wê proje dibêje Amerîka dixwaze Bakurê Rojhilat û Bakur û Bakur û Rojavayê Sûriyê bi hev ve girê bidê. Bes girêdan û va îtîlafê bi xwe jî amadeyiya xwe daye xuyakirin. Di heman demê de berdewam berpirsiyarên Qesede, Mesede, PYD daxwaza danûstandinan bi îtîlafê re dikin. Yanî nabe nîşana wê projeyê ku her du dixwazin ji hev nêzîk bibin. Belê ez berê dixwazim wek têbînekê bijim yanî mixabin em di xelekekê de niha dizîvirine ew xeleka navnîşanê wê tesbît nebîye. Yanî min hêvî dikir ku yanî kesên hane xwedan em bêjin pêşinyara vê projeyî yan yekî derketa bigota yanî Pentagon gotiye yan cihetek filanî gotiye yan me dizaniba ev proje bi rastînî ji xew rakirine lê na vejîna vî projeyî hê lê na. Hingê em têketana wê erênî û nayîniya vê çi ye, pozîtîf û nîgetîfa vê projeyî çi ye. Mixabin yanî ti kesî hanî ku niha dibêje ev proja di meydanê de ji nû ve hatê livandine, ji nû ve ketê pratîkê ye, ti kesî negotê. Min hêvî dikir ji her du diktoran. Ew em bêjin tu wek program yanî birêva dibiye ku yekî bigota ev nûça li filan derê derketiye yanî em niha li dayîn standin yanî gengeşe û dayîn standinekê li ser proja kî dikine kesî negotê ev proja yanî hê an tune ne berê hebî bes kaş xewra bî ra nebîye vejîna xwe hê tune û hînga em tê ketana hûrgulîyan ew yek di yanî te behsa li erdê û pratîk kir. Yanî ma ez bi xwe ne li hember ku projeyekî wanî hebe yanî em ne li dijî proje ne bes ez dixwazim ji te re waqeê erdê waqe bêjim. Derfetê mamoste Mislim bes li vir de pirsek heye bes pirsek mamoste Mislim. Te got ku kesî behs nekiriye lê li gorî ku hatiye teslîmkirin yek ji wan ke Orient her belav kiriye bi di malpera wê de heye. Ev nûçe hat bêjê şanda Amerîkî dema ku dema her di vê mehê de hemû li gel Mesedê û Rojavaya Kurdistanê li gel Mesedê û Qesedê civiya ev proje behs kiriye bes ji bo ragihandinê nehatiye ragihandin. Li gel nûnerên ENKS di îtîlafê de behs kiriye li gel Tirkiye behs kiriye. Bêje behs kiriye bes rast e li ser ragihandinê nehatiye gotin. Bes wek ku tişt bûye li gorî ku ew dibêjin. Yanî malpereke fermî bi vî rengî hewa bi xwe jî eşkere dike û tekez dike. Kerem ke mamoste Muslim. Belê. Kekê Zinar, niha ez wek wek Encûmana Niştimanî Kurdî me wek PDKS yanî ne ne Encûmana Niştimanî Kurdî li derekê gotiye, ne PDKS gotiye, ne Etîlaf gotiye, ne rêvebiriya demkî gotiye. Ev tiştî tu dibêjî gotareke gotareke kesekî li ser ewa Orient ya nivîsandê ye. Ev ya jî navê belge, ev ya jî navê projaki. Ev yek. Ti ez ê jê şiva werim. Ez ê şêva rewşa waqe bêjim me. Yanî ez dixwazim wanî xwendineke hûrgulî. Niha wanî li seramserî ev xetê ku niha em behs dikin û li ser tayîn standinê dikin. Ji alî Rojava de Idlib di bin destê Nusra de ye. Ji li xerbî Idlib, rojavayî Idlib di destî rejîmê de ye, di mabênê Idlib û Denîz Behrê de. Şerqî rojhilatî Idlibê, rojhilatî Idlibê hikûmel mueqetê ye. Roj heta digihê ava Ferêt. Şerqî rojhilatî Ferêt di dest rêvebiriya demkî de ye. Şimva Car din serê Kanî û Girê Spî di dest leşkerên azad de ye. Em hinekî hêtina ew bûne em bêjin leşkerê azad ji ber ku ew nava xerab jî kirine. Lê tehsîl hasil dest wa leşkerê hane hal hazir de ye. Yanî xwendinekê Di ser dîwana hijarê rêvebiriya demkî de heye. Vaya li erdê Di ji wan re car din biryar ne dest bana giştî de ye. Yanî ji Dêrîkê de hetanî digê Behrê biryar ne dest wan de. Biryar Amerîkayê, Rûsyayê ye dûra rejîm e. Ku heger va dewletê hane navnetewî. Nêzîkê ji hêla înternetê dengê te qut dibe mamoste Mislim. Eger tu xwe nêzîkê li cihekî bisekine ji ber dengê te bi zelalî bigihê. Çikî qut dibe. Mamoste Mislim? Belê. Bes ez tamam yanî hêzên navnetewî û hêzên herêmî Emrîkayê, Rûsyayê, Tirkiye û her wiha rejîme. Yanî car din biryara dest van dê neva kesê hane li erde ye jî. Wext heger ku Emrîka û Rûsya û Tirkiye negêne hev de ev xeta venabe. Baş e mamoste Mislim pirs ew e jî yanî gotin ew e ku eger Amerîka bixwaze ne razîbûna li Tirkiye yan ya opozîsyon yan ya PYD digere divê ew xwe li gorî wê siyaseta Amerîka û daxwaza Amerîka biguncênin wekû jêder rojnameya Şerq El Ewsat jî li ser vê babetê nivîsiye û behsa vê projeyê kiriye ev an hekûm naveroka wê ji te re got mamoste Mislim. Ez ê dubare vegerime cem te mamoste Mislim. Doktor Ebdulbaqî. Belê bes min a Nesir Herîrî jî te ji min re behsa Nesir Herîrî yanî Nesir Herîrî di çarçewê ino yekîtî û dayîn standina em bêjin Kurdî û Kurdî de dîsa bi şert û merc digo nedigo bira bibe yek şert û mercên xwe hene. Belê kerem ke. Baş e mamoste Muslim. Doktor Ebdulbaqî her li ser heman ez dixwazim pêşveçûnên ser erdê yê. Bakurê Rojhilat û Bakur û Bakurê Rojava yanî xeta Sûriya Spanî. Yanî li alîkî Nasir Herîrî daxwaza vê çendê dike her du rêveberiya peve girê bidê. Riyad Dirar ku berpirsê MSD ye ev daxwaz kiriye. Ev hemû ne xwediyê biryarê ne. Ev wek ev weke amadekarî dizanim ne xwediyê biryarê ne de doktor. Bes weke ew bi xwe jî dixwazin û bo nimûne baştirîn belge bazirganî navbera her du aliyan de yanî ku dijmindar in bi hesab her du alî wa bazirganiyê Ew na mewdûekî dî ye. Hemû weke amadekarî ji wê projeya Amerîkî re ne li ser erdê waqi'ê bê ew. Belê. Mezê birayê min ev projeyê ku niha wek ku ez temaşe yanî dihisênim her du mêvanê ezîz Doktor Mehmûd musir in proje heye û kek Muslim hinkî şikûkî ye li ser projê de. Lê Proje heye taban, rawestaye ez em nizanin taban. Lê heger ev proje bê cêbecêkirin du îhtîmal hene. Yek jî îhtîmala ewil gereka yani tefahumekî navdewletî hebî, herêmî hebî di navbêna Amerîka û Rûsa û Tirka û Îraniya de ev yek canib. Ya duduwa heger Tefahum navbêna va dewleta de çênebê gereka bi qeweteke leşkerî çêbê. Baş. Aha. Bes ê me ez dibînim zanî ev projeyê heye ku dixwazin Amerîkî çê çêbê vê herêma hene de Türk bi hemû çê bi hemû qeweta xwe qebûl nakin. Ji ber Türk çima dixwazin sih kîlometr derbasî Rojavayê Kurdistanê bin. Yani ev pirsana me carna ji xwe nekiriye. Me got çima Tirk dixwazin her musir in û sih kîlometr bi pehnbûn derbas bin. Ji ber gava sih kîlometr derbasî Rojavayê Kurdistanê bin, ew projeyê Amerîkî seqet dibe tê skena tê şika yani tê sekinandin û Amerîkî jî qebûl nakin. Niha mesela gelek birader dibêjin bi wellahî Efrîn çû manat û ew projeyê Amerîkî çû xelas na ne wilo hêsanê. Kak Mehmûd tiştekî gelekî ciwan got xweş bû ketina Amerîkî heger yek leşkerê wan hebê manat û Amerîkî hene. Em beryara wan e daimen beryareke siyasî ye. Wek got jî kî Trump yek gotinê got kerem ke derbas be Erdogan derbas bû. Êzen ê me ez dibînim. Turk qebûl nakin. Ji ber di navbêna Turka û di navbêna Rûsa de sîraekî mezin heye. Di navbêna Amerîka û Rûsa de heye, di navbêna Îraniya û Rûsa de heye. Ev projeyê ku Amerîkî dixwazin di vê di vê herêmê de çê bikin, dikeve pêşiya projeyê Îraniya de. Yanî wina ji bîr neke, ev kî muhim e mesela Hîlal Şiî. Ew ji dûr ve derbas dibî. Êzen ê min bi xwe ez bînim te yanî li gor pêşerojê dikeve çê bê. Tirk qebûl nakin Amerîkî Amerîkî û Qeterî û ji bîr neke Îsraîl jî ket vê meselê de bi ye. Ev proje gerek herî serî. Herî serîbûna wê ne herî bi karekî leşkerî bî. Yanî ana îro mesela nuqteyê digo bêjin gelek birader dibêjin Amerîka tevl û Tirkiya NATO de û qeweta dû Amed NATO de û û Amerîkî daimen eleqetê xwe danûstandinê xwe ji qesedê qut nabirin û dibêjin dibê wela êma em şerê DAIŞ kin ev ne ne ev neye mesele mesele ne ev neye mesele ev projeyê Amerîkî ê di vê herêmê de yanî çi şêwê bî gerek ke gaza Qeterî û gaza Kurdistanî bigihê Ewropa yanî ev dikeve wecihê ê Rûsya de Rûs niha meselen gaza xwe têne Ukrayna Ukrayna dişêne Ewropa Rûs dixwazin Dirya Qerem re ne ne Ukrayna re di erda Tirkiye ve derbas kin bigin Stenbolê ser behrê bigin Ewropa. Bes Türk mişkila wa çi bi Rusya re û bi bi mercê wa yani şertê wa qewetin. Emrêkî wê vê projeyê yani cêbecê bikin. Ama kengî wê cêbecê bikin piştî saleke du deh Yani wate doktor yani şerê proje Gazê Gaz Gaz Xelîc Amerîka Tirkiye pêk ve bavê te Rusya Îran, Sûriye, Xevra. Eywa. Ev ne ne mesela Kurdî ye. Tu eleqedê. Wate Amerîka doktor, di vir de Amerîka dixwazî xeteke gazê ji. Ji Kurdistana Başûr bigihîne behrê û ya Qeterî li gel wê ne. Yanî şer hemû ser wê xeta gazê ye. Bes gelek mesela biraderê me mesela tev li hev dikin yanî. Ew na dibêjin wela projeyekî Amerîkî ye ji bo berjewendiyê Kurda. Ji bo daneke wek bêjin nîvdewletek Kurdî yanî federa ne wilo ye. Tu eleqetê vê bi Kurdî vê meselê nîne. Lê tiştek heye vê dê muhim e gelekî. Heger Kurd serkerdayetiyê Kurda û kek Mehmûd got jî îro ev mesele xwe şik bi cidî ser rawestabane û yek helwêsta Kurdî hebane. Yek helwêsta wê ne yek biryara siyasî hebane û yek helwêsta leşkerî hebane hinge Kurda karîbin qazancê ji vê meşrûyê bikin. Yani mesela xutê ku ev meşruiyane herêmî ve derbas dibî. Û gaza Kurdistanê çi û ya Sûriyê çi û ya Qeterê çi û diçê Ewropa me karîbû em şertê xwe ser wana ferz bikin, me karîbû tiştekî vece ji bo netewa Kurdî cih pêk bînin. Lê ema ev rewşa ku îro tevgera siyasî Kurdî tê de ye, YPG li vê de ye û PYD li vê de ye û Pêşmerge li wî alî ne û Qesed li wî alî ye, ev ne bi rastî jî bûye yanî hiştiye Kurd ji vî meşrûê derkevin wek mesela Kurdan. Têne bîra me ev gotin doktor dema ku Heşda Şe'bî êrîşî di bera Sihêla kir, dastana Sihêla û zumara lê dihate tomarkirin hemû ser wê xalê bû wê dirê bigirin. Ev ev mesele ev nayê zanî. Bi holojîkê meselen Amerîkî nehiştine. Amerîkiya yanî tu baş dizanî hemû dinya dizanin Amerîkiya û beryareke Îngilîziya bû Kerkûk dane da dane Îranê. Dane wana bê yanî bê ew mesela Kurdî û pêşmerga û şer hemî dane Amerîkî. Ema ev ne hêleke sor e ji wan re dizanî Amerîkî qebûl nakin. Baş. Doktor Mehmûd berê xwe bidime cem te. Proje Doktor Ebdulbaqî jî yek nerîne li gel tu em karin bêjin ku proje heye belam şêweyê projeyê ferq e. Proje projeya gazê ye, gihandina gaza Qeterê û Herêma Kurdistanê di rêya di nava xaka Sûriyê de bo Ewropa. Yanî Amerîka di vir de eger heye tenazulê ji vê projeyê bike em bêjin helwêsta Rûsî ku li hember wê disekinê ku dixwaze rijêm vegirê bikevin ser rijêm de Tirkiya li aliyekî dî. Yanî Amerîka wê çika wê çawa karibe hevsengiyê tewazinekê navbera wan de girê bidê. Kak berî niha cara dî jî kêm got me zîne dewletê mezin her tim plana yek û di do û sê cem wa heye û gelek cara wextê ku di neqeba em şaşitiyê dikin di neqeba projê de û di neqeba in wê vê projê bi ser bixin. Xev gaveke gelekî mezin heye tê de. Proje yanî tiştekî tîyorî ye. Proje ser tê axiftin di çarçevê diplomasî siyasî de. Wextê ku dikeve warê praktîk de hingî Îranikê gelek şandê dî û astê tî têne mewcûdê. Wextê ku niha em diaxivin gelo em ser projeyê diaxivin ya gelo mena Amerîka hatiye wela wê vê projeyê serrast bike. Gelo Amerîka hatiye planeke tenê pêre ye? Yanî mesela ev axiftina Kak Ebdulbaqî 2011 a Sê çar gotarê gelekî dirêj û hin şandê em Ewropî bi taybet li ser vê vê axiftina ha sekinîn û hingî me dîrasek li ser wê çêkir ser mesela Xazê û li vê dê li Houston teqrîben em civîneke gelekî mezin di nav em nav Baş e Doktor belê. Çika ez naxime wê dîtêlê de. Ez dixwazim neqtekê li vê dê bêjim. Ez ne ku inu israr dikim inu li proje heye niye. Ji ber ku ez Ke Encamî Niştimanî Kurdistanî em ser vê projeyê em me giftûgo kiriye bi Amerîkiya re. Em 2008 me proje qedimandiye bi 40 rûpel cem Amerîkiya û bi Îngilîzî û bi Erebî her du me pêşkêş kiriye û em ser rawestana. Piştî wêna re 2012 me civîneke mezin daniye di neqeba du dewletê giring de naxwazim navê ya bêjim yek Amerîka di nav wa de û esas em di du deqe kesê vê ştegaliyê bêjim ji bo ku nekevê tiştna şaş de yanî ne ku ez hatima tiştna dibêjim wela ha proje heye û ez xwe hezê dikim wela ha Amerîka hatiye xelas wê Kurdistanekê ji min ava ke û ez însanekî wilo nezanim wela ha ez di xewna de dijim. 2012 de Me civîn daniya gereke di doj encamî niştîmanî kurdî hazir bûbana û di doj rêveberiya xweser hazir bin. Ez naxwazim navê a bêjim. Mamoste Doktor bes dixwazim tu vegerê ser hevsengiya Amerîkî ev proje he. Amerîka dema ku tiştekî bixwaze bêguman wê bi cî bike. Amerîka wê hevsengiyê çawa bi cî bike? Mafê Kurdan weke Kurd. Na mesele nexwestin in nexwestin e. Gelek cara wextê ku tiştna pêş xist berî niha beriya kêdîkê me ştixalî got. Yanî gerek gelo ev Amerîk yanî hera ev proja rast e tê gurkirin ya ne? Yanî bes feqet name ne? Gelo ev proja di rastî Amerîka berjewendiya wê gihaye wê astê lazim e vê projeyê bi ser bixê? Gelo Amerîka rastî wê bikeve pêşiya Rûsya de û dijê wê bisekinê û di pêşiya Tirkiyê de û rejîmê bihêrivênê û bes ji bo vê bixê? Gelo ev proje her qasî giran e ji bonî berjewendiya Amerîkî û wê li ser bisekinê her qasî gur bike? Ev timam pirs in yanî. Bes gelo bi rastî weke kak Muslim jî gotî gelo proje heye ya nîne? Yanî proje weke em heta niha em analîza diqedimînin. Ew proje hebû. Û ez li ser ser sekinî bûm heta 2012 heta 2014 bi debt dikarim dîtêlê wê bêjim 2014 wextê ku Amerîkê kendin em çûnim ser sekinî û ev proje hatibû diraskirin çi di warê cografî de, di warê demografî de, di warê ekonomîkî de yanî ez karim dîtêlê tefasîlê wê ji te re bêjim bê çi ev proje hatibû danîn çi rûpel bû. Bes ew proje hate hêrvandin wextê ku têkilî di neqeba Tirkiye û Rûsya de çêbû em li ser vê sekinî dîtêlê naxwazin dîsa dubare bikin bi rastî. Tê en tişt hene bi rastî cana şaş tên. Doktor Doktor Mahmûd vir de niha em bêjin dema ku Rûsya Tirk hatî derbasî vî alî bi Rûsya bi hêza ka qewet dixwaze rejim vegirê dixwaze rêgiriyê li vê projeyê bike armanca wê ya sereke rêgirî li projeya Amerîkî ye. Kak Tirkî Tirkî di destpêka xwe de wextê ku xwest bikeve Sûrî de ew bi xwe bi rastî bingeha wê daxwaziya wê ne Împeratoriya Osmanî bû. Ew cografiya ku berî niha Osmaniya jê ji destê wê çûbû dixwestî vegerînî. Lê vê taliyê wextê ku dîtin ku Amerîka projene dît qedimînin bi taybet yek ji xalê wê sereka ku bikeve Efrînê de û piştgirtiya rêkberiya Sûrî bike bi taybet ji bonî vê projeyê vehirivênî û Rûsya çavê xwe jê girt ji ber ku ew ji kê dikete berjewendiya Rûsî xirab kir di vir de. Ji ber ku Rûsya ketiye wê astê de lazim e Sûriye yek bê û Sûriye timam di destê wê de bê ev dewletê dî timam jê derkevin. Ji wê tenê re bimênê û û ew yê sereke bê têkiliyê ne bi rejîmê re bê. Rûsya yanî dîtêlê xwe guhertin ji Federaliya Sûrî 2000 heta 2014 ji Federaliya Sûrî niha dawa yanî merkeziyê dike. Meyzine ti cara Rûsya berî niha Lavrov ev cara siya çara dibêje dibê em bi Yekîtiya Sûrî re ne. Wextê ku ast têkiliyê we na bi rêk yanî wextê têkiliya na bi tevgera Kurdî re bû heta 2014 ti cara behs nedikir in wela Sûriye girek bê parçe ya ne parçe ew axiftin nedihate kirin ji ber ku Lavrov xweşik dizanî ino yek ji tevgera Kurdî daw nekiriye ino wê Kurdî Sûriye parçeke yanî wê meselen wela Kurdistanekê çêbike. Û mesela wextê ku dibêjin kek mesela Muslim got ev blojis neçiye Şîistan û Eşîstan kesî ev şixaliya hene gotiye ev di nav weke gotî civaka çûcik de derketiye wextê ku projeya federaliye hate şirovekirin û me ew proje qedand 5 federaliyê Kurdî di hundirê Sûrî de bû Sûriyeke la merkezî 5 federalî hebûn du federaliyê Sinnî bûn Federaliya ya ya minteqa Durziya bû ya minteqa Elewiya bû û ya Kurdistanê bû. Na bûn nedikirin. Baş e doktor. Doktor derfet wext gelek nema bes pirseke maye. Ez dixwazim arastey arastey we her sêka bikim doktor. Wext mir nema pirseke maye. Ez dixwazim encamdana dengdana temaşevanan ku deng dane li ser pirs Amerîka ciddiye de proja xwe de ne 35 sedî dibêjin ne Biborin 35 sedî dibêjin Amerîka cidî ye, 65 sedî dibêjin Amerîka ne cidî ye. Mamosta Mislim, tu çi ji temaşevanan re dibêjî? Bi kurtî, ji ber vê pirsê arastî her sêka bikim. Belê, niha destpêk nîşana afirandin û berheman e. Yanî el-muqedîmat ew netaican didin. Belê. Merî hema ji Kurdistanê de dest pê bike, Kurdistana Iraqê de dest pê bike. Sedemê ku Amerîka piştgirtina referandomê nekir çi bû? Sedemê ku Amerîka destberdan ji bo ku Heşd têkeve Kerkûkê û Kerkûka bitrolê here. Sedemê ku Amerîka ji Rojhilatî Ferêt kişiya Kobanî û Serêkaniyê û Girê Spî. Sedem çi bûn? Ev gişkî destpêkana ev gî nîşanê ku heger ev proja cidiyet li erdê heba wê Amerîka ev derfeta neda. Û wê bi xwe jî jê nekişa. Wê nehişta anha dosya bê girêkek e. Dosya bî girêkeke mueqed e, ra nêv hev diketê, ne bi hêsanî ye. Berê ev xeta di dest Emrîka de bû, Emrîka jê dikişê. Wê çima Emrîka çirê kesk vê xista ji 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 Tirkiya re ku têkevê rojhilatî em bêjin bakurî Sûriya û û Kurdistan Sûriya. Belê. Çima ev pirsana wê gî merî ji xwe bipirsê ye. Heger proje heba Emrîka ev derfeta dida. Belê mamoste Muslim. Baş. Tu komenta te ya dî mamoste Muslim? Ji ber dawîn pirsyar e. Careke dî venagerim cem te di programê de. Tişteke te ya dî ma? Na spas dikim. Baş e mamoste. Doktor Abdulbaqî. Çi ji vê xelkê re dibêjî? 65 sal sedî bêjê ne cade, ne rast, Ne ew ne cidî ye. Müslim got tiştê min dixwest bêjim yanî bi rastî ew milet heqê we heye yanî kerê kesê Kurd ber ne mesela Kerkûk û Serêkanê şoreşa Mela Mistefa heftê sala heftê de heftê pênca de yanî hate roxandin ew ji gel mesela Amerîka bû. Baş em bêne ser projeyê. Tiştek heye yanî mesela Amerîka û Proje sêde wek ku min ji biraderê xwe re got hemî karê yanî ne hez kir. Proje çê heger cêbicê bibî ne ji bo me Kurda ye. Yanî gerek em bigine wê qenaata mutlaq ev ne ji bo Kurdistanê jî. Bo berjewendiyê wa ye, berjewendiyê şerîkatê dixim. Şerîkatên emlaq hene zanê Shell heye û Gazprom heye û Qatar gaz heye yanî gelek mesela. Ji ew mesela encamê dengdanên û 65% baweriya wan proje nayê Bi Amerîka neyê ew mafê wa heye. Ji ber Amerîka debij gelek dostê xwe qeriyaye dostê xwe yê ku mesela ez karim bêjim Şahê Îranê debijê qeriyaye. Husnî Mubarek ê ku dostê we herê nêzîk bû debijê qeriyaye. Felîzalek mesela wela Amerîkî ji bo xatirê çavê Kurdan tiştekî bikin ez yêqîn nakim lê em berjewendiyê wan a xwe tê bikevin vê herêmê de projeyekî war û cêbicê bê Kurd wê îstîfadeke baş jî kin heger helwesta kurdî disê. Baş e doktor. Doktor Mehmûd bi kurtî çawa bersiva vê xelkê didê? 65 sedî dibêjin Amerîka ne cade eger hebe jî ne cidî ye, 35 dibêjin cidî ye bi kurtî doktor. Kerem ka. Kaka divê qey me bersiva vê da kak Amerîka. Careke dî ji xelkê re ji ber dawiya wê ye doktor. Kak wextê ku Amerîka projekê diqedimînê cidî ye ne cidî ye ev dikeve îdankê bercewendiyê wê nade kak. Wê kêlîkekê cidî bê kêlîkekê wê xwe jê kişênê û piştre heye projeyê tîcarkê re bavêje. Ev yanî berî berî niha min got yanî gelo ev name ne ji Rûsya re ji sebebê ya dî xala dî ji bîr nekin nuqteke gelekî esasî heye. Em ji bîr dikin Amerîka împeratorîk e. Împeratorîke mezin e, berjewendiya wê li pêşiya hemû tiştî ye. Ne şiûb li cem wê na xuya nakin, milet li cem wê xuya nakin. Împeratorî em gelek cara ferqê yanî cidebûnê naxine neqeba împeratoriyê de û hedaretê de. Yanî Amerîka wextê ku carna alîkariya mileta dike ew saziyê hedaretê ne yê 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 mafê Başe doktor. Ya Amerîka, Împeratoriya Amerîka berjewendiya wê ye. Kurd li cem wê ne wextê ku kar tênê berjewendiya xwe wê meşênê. Wextê ku tiştekî ji Kurdan re biqedimîne dîkûn berjewendiya wê wilo xwestiye. Bes gelo em ke Kurd wextê ku ev Baş e doktor, wext min re nema doktor. Muhim ew e ku Amerîka li gorî berjewendiya xwe bi kar têne. Di dawiyê de gelek spas ji bo Doktor Mehmûd Ebbas şirovekarê siyasî û gelek spas ji bo Mamoste Muslim Mihemed endamê Polîtbûroya Partiya Demokratê Kurdistana Sûriye û gelek spas ji bo Doktor Ebdulbaqî Kolo siyasetmedarê Kurd ku min re bû. Temaşevanê ja spas ji bo we jî ji aliyê min ve jî. Her şad û bextewar be.